Rêgeza 33, Berdêla gunehê. Divê em tu carî bandora gunehên destpêkê kêm nebînin. Gava ku Edam û Hewayê guh nedan Xwedê, weqfên ku em pê dijîn. Û dema hezar sal temam bibe, dê Îblîs ji zîndaya ku hatiye avêtin bê berdan û bûna netewên çar hewirdorê rûyê erdê. Û mebest ev e, Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava ye. Gok û Magok jê re vê derxin û wan bûna şer li cem hev bicivîne dê derkeve û li vir ew bi mirovan re mijûl dibe. Hejmara wan mîna qûma behrê ye. Çawa dibe ku ev rast be? Li gorî pêxemberiyên ku bi hezar salan ve girêdayî ne. Bi hezar salan de gelek mirov ji dayik bûn û ji normalê dirêjtir jiyan kirin. Em dikarin hejmara mirovan bi lezeke bê hempa du qet bikin. Derbarê 10,000 salan de wê çi bibe? Binêrin ku bi 10,000 salên dawî de çi diqewimî. Hejmara wan mîna qûma behrê ye û derketina ser firahiya rûyê erdê û dorboriya artêşgeha pîrozan û bajarê xweşawîst girtin. Yê dibe ku behsa Orşelîmê dike ya ku Xudan Îsa wê jê re biaxive û eger ji ezmên ve ji Xwedê ve dakeve û wan xwarin û Îblîs ku wan jê re derxistiye, bi gola agir ku kewkirdê ve hate avêtin ya ku cinawir û pêxemberê sexte tê de ne û roj û şev dê di abedîna abedînan ve lêdanê li wan bê kirin. Ev gotineke ecêb e û ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Ev bûyera di dawiya hezar salî de çawa nîşan dide ku mirov çima hewceyê xilaskar in. Romayî sê 23 6, 32 5 12 5 17 18 Li ser vê ramanê bifikirin. Îsa Mesîh li Orşelîmê li ser rûyê erdê hukum dike û ew dizane ku ew Îsa Mesîh e û ew hêza wî dizane û ew dibîne ku çi diqewime. Lê belê di dawiyê de gava ku şeytan tê berdan, komên mezin wî red dikin. Ew li vir ji me re çi dibêje? Ew behsa hêza gunehên dike. Tevî ku şeytan girêdayî bû jî, gunehên dîsa jî ji dinyayê mirovan de çalak bû. Û ev me vedigerîne Romayî sê 23. Çimikî hemûyan gunehên kirine û ji bilindahiya Xwedê mehrûm man. Û Romayî şeş 23. Ji ber ku berdêla gunehên mirine, lê belê xelata Xwedayê de Xudanê me Mesîh Îsa de jiyanê bi dawî de ye. Romayî pênc 12. Bo vê yekê çawa ku guneh bi navgîniya mirovekî û mirinî jî bi navgîniya gunehê ve ketibe dinê. Bi vî awayî mirin jî derbasî hemû mirovan bû. Ji ber ku hemûyan guneh kirin. Ya ku em dibînin hêza gunehê ye. Her çend şeytan girêdayî ye. Romayî pênc 17 18. Ji ber ku ger mirin bûna sûcê yekî bi navgîniya mirovekî serweriyê ajotibû, yên ku zêdeyiya keremê û bexşeyê, safîtibûnê girtinê bi yekî yanê bi navgîniya Îsa Mesîh ve di jiyanê de dê bi zêdeyê serweriyê bajin û niha çawa ku sûceke li mehkûmetiyê hemû mirovan re ye, vedikin. Kirineke rastîn ji pêkanîna jiyanê dide hemû mirovan ava kir. Lê em hay ji xwe hebin û xeletiyan nekin, ji ber ku ev paragraf dikare were girtin û dibêje ku ew waneya zanistê 20 û girêda dide. Guneh bi destê Adem ket dinyayê û her kes guneh kir û heqê gunehê mirin e. Lê Îsa Mesîh li ser xaçê mir û ji nav miriyan rabû. Ji ber vê xîtaba yekane ew bû rastdariyê ku jiyanê dide hemû mirovan. Bi gotineke din ji ber mirin û vejîna wî. Hemû mirov wê xilas bibin û ev ne ya ku Pawlos dida. Ji ber ku em di vê dîmena mezin de dibînin ku eger şeytan hezar sal girtîbû jî wê kêliyê ku ew azad dibe girseyên belengez ên mirovên belengez e, wê di pêwenwariyê xwe de li pey wî bibîne. Îsa Mesîh rad dike. Ev hêza gunehê ye ku hîn jî di cîhanê de bi bandor e. Me hemûyan di jiyana xwe de hêza gunehê dîtiye. Tewra li hin welatên ku em tê de dijîn, yên ku qaşo ji kevneşopiya cihû xiristiyanî bandor bûne, em hêza gunehê û tiştên ku mirov dikarin bikin û hilweşandina ku diqewime dibînin.